Ez niha li benzînxaneyeke bajarê Qamişlo me. Mazot û benzîn yek ji pêdiviyên jiyanê yên sereke û giring in ku mirov debara jiyana xwe bi awayekî rojane li serê kar dike û pêwîstiyên xwe pê dimeşîne. Ev heyama sê rojan e nirxê mazotê ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve ji 55 sinteyan gihiştiye 88 sinteyên Amerîkî ku beramberî wê 88 sintên Amerîkî 14,000 lêreyên Sûrî dike û her wiha evaya bandoreke neynî li ser ajokaran dike, li ser welatiyan dike. Bi taybetî jî niha jî dema çinîna zeviyan e. Ajokarên patozan yanî deraseyan, cotkar, ajokarên ku li ser erebeyên xizmetê kar dikin pêwîstiya wan bi mazotê heye û ev yek jî barê welatiyan gelek giran dike û dilgiranên û gazinan dikin ku li ser vê nirxê buhayê ku ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve hatiye destnîşankirin, ev yek nerazîbûneke li gel wan dide nîşandan. Niha jî ez li benzînxaneyekê me wekî ku wekî amar li ser devê rêveberê benzînxaneya Midyaya bajarê Qamişlo nas kir ku ev heyama sê rojan e mazot qut bûye. Nirxê mazotê hatiye destnîşankirin lê mazot li benzînxaneyan peyda nabe. Ku îro mazot newê wergirtin dê jenetorên kehrebeya bajarê Qamişlo bi tevahî werin rawestandin.